Rastî wek çalakiya me îro ji bo tundiya li ser jinê ye. Serî de ji xwe em rexne dayînê xwe din. Ku me zû jin nas nekir jiyana me de ta Rêber Apo hat. Me di rêya şexsê Rêber Apo de jina azad nas kir û me slogana herî pîroz jiyana xwe de jî dît bi rastî ku dibê jin jiyan azadî. Dema tu jinekê azad bikî wek serokê Netewa Demokrat Rêber Apo dibêje tu civatek seq azad dike. Li ser wî esasî em karin soz jî bidin. Eno em her dijî tondiya jin bisekinin û em piştgiriya jin ji bo mafê wê resen, mafê wê hevbeş bi zilam re bikin. Zaten îro em nema karin bêjin zilam an jin. Jin îro Arîn Mîrkan e, Avîsta ye. Jin Sekîna Cansiz e. Jin Avîsta ye. Yanî em em wilo wek însanî nû xwe dibînin bi fikrê ku Serokê Netewa Demokrat Abdullah Ocalan ji me re dayî meşandin. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Bijî ji berxwedana we re. Amadegê we kêm hevalê mêr. Em xwe di emekê heme hevala spas dikin û em dibêjin tekoşîna ku bi hev re bê ew tekoşîn a ku wê bi ser bikeve. Di hişmendî û mefhûmê dijî tundiyê tekoşînkirin rastiya xwe jî ev e ku hevbeş bê ku bi tevlîbûna her du unsirê esasî di civakê de jin û mêr in û wekû tekoşerên mêr yek û Rêber Apo got.